Rêberê Durziyên Sûriyê Hikmet El Hicrî herî dawî daxuyaniyek daye çapemeniyê derheqê gelê Kurd û destûra Sûriyê de nêrînên xwe bi parve kirine. Hikmet El Hicrî got ku Kurdan ji bo axa xwe şehîd dane û eşkere kir ku di sala 2018 de di dema ku DAIŞ'ê jin û zarokên Durziyan revandibûn, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pêşniyarek pêşkêş kir. Wê demê Qesedê got ku ew amade ye Girtiyên DAIŞ'ê hindekan berde li beramber wê jin û zarokên Durziyan li wan vegerînin. Lewra Hikmet El Hicrî spasiya vê helwestê kir û got, Divê mafê Kurdan û hemû pêkhateyan di destûra Sûriyê de hebe. Hikmet El Hicrî diyar kir ku di sala 2018 de DAIŞ jin û zarokên wan revandibûn, Qesedê destek da û pêşniyar kir, û xwegorîkirin xist holê da ku dîlên DAIŞ'ê bi jin û zarokên Durziyan ve werin guhertin û wan rizgar bike. Hikmet Lhicrî diyar kir ku Kurdan ji bo axa xwe şehîd dane û birayên Kurd yek ji pêkhate û rengên gelê Sûriyê ne, ji mafê wan e ku wekî pêkhateyên din ên Sûriyê mafê xwe bi dest bixînin. Her wekî destnîşan kir ku tişta bi navê ragihandina destûrê di rastiyê de ragihandina zordariyê ye û got ku ew û hemû pêkhateyên Sûriyê ji piraniya bendên destûrê nerazî ne. El Hicrî destnîşan kir ku ew zarokên Sûriyê sîstemeke nenavendiya îdarî dixwazin çimkî bi rêvebirina welat ber bi pêşerojeke aram dibe û ew ji hemû sîstemên din nêzîktir, berfirehtir û him jî serkeftîtir e.